Doh ez li sînemayê bûm, min li filma Nuqteya 40 temaşe kir. Qehremanê filmê lîstikvanê komedyen Hecî Cadir e, xelkê Hewlêrê ye. Sîrwan û Zana jî di filmê de rola wan sereke ye. Ji xwe hersê bê hev nabin û Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê jî Mîlad Dawûd jî rola wî di filmê de sereke ye. Dema ez derbasî sînemayê bûm, gelekî qerbalix bû bi rastî. Bawer bikin cuh tune bû lê bimînim. Min nexwest bi wasite jî biçim li ser kursiyekê rûnim. Doh ez çûm ji xwe re hesab bikin. Di du rojan de 12,000 bilêt hatine firotin. Bêguman gelekî baş e. Hecî Cadir di filmê de emîrekî DAIŞ'ê dike film. Bi şêwazekî komedî gelekî ciwan. Ez ne rexnegirekî sînemayê me lê bi derfetên kêm, bi teknolojiya li ber destan, berhemeke wiha sînemayî Kurdistanî derkeve bi rastî bravo ji wan kesan re. Ji kesên ku cil û ber çêkirine, make-up artîst, derhêner, senaryo heta lîstikvan û kameramanan heta her kesê ku di filmê de cih girtine destê wan yek bi yek sax be. Biçin temaşe bikin li Hewlêrê ye piştre film diçe li Duhokê û li Silêmanî jî tê nîşandan. Li Royal Mall li Sînema Hewlêr film di di nîşandanê de ye. Biçin bibînin hûn ê poşman nebin wê kêfa we gelekî were. Hûn ê têr bikenin ya.